Hêjayan dema we xweş bê. Ez ê di vê lîstikê de pêşanî we bidim bê çawa bi kerê hatiye matkirin. Lîstikekî deqeyek û nîv pir zû û piçekî dîntî ji ber mirovekî bi xwedan aqil wiha nalîzê. Em lê binerin. Ev standart vekirina. Bêguman yê spî dixwaze êrîş bike. Li li heft feyê bide. Divê ez berî wî ez tev bigerim. Berî ew tiştekî bike. Bi fîlek da. Ew rehet e hîna. Bê mane li kerê min siwar bû. Lê belê wî derfetî divê ez nedimê. Ew li ber matê lê çavê wî li rexê min e. Bila bixe. Ez ê çi lêkim? Min dixwest di vira de eger ew fîla xwe nehatiba bi hespê biçim ser hespê wî him fîl hem hesp berê xwe dida hespa wî na. Lê ji alîkî dîtir ve derfetê min ê şah gotinê jî heye, ji xwe armanca min ew e bi gotina şah ve ez wî tengav bikim û mat bikim. Û çare nîne. Eger em bêjin werê sisê deyê jî û herê yek deyê jî bi her cureyî çare wî tune. Bihatana sisê deyê mat nedibû lê wezîrê wî diçû. Mat. El Fatiha.